سەرۆک دۆناڵد ترامپ زوو هەڵوێستی خوا لە هەمبەر چەند پرسên سەرەکیین سیاسەتên derve xuya kir. Vekêşan ji rêketina welatên Dora Pasifik berî hemûyan bû. Me bazirganiyeka adîlane divêtin û em ê adîlane reftarê digel welatan bikin û divêt ew digel me wesa bin. Nîşanên karî digel Rûsya di gotina peyvdarê Koşkaspî Şahin Spicer re derketin. Wî derî ji bo bejdariya leşkerî di Sûriye de vekirî hişt. Ez bawer dikim eger rêgek hebe bu welatên din re şerê Daişê bikin. Ev welat Rûsya be an welatekî din be. Me bercivendiyên niştimaniyê hevbes hebin çima ne? Sebaretşerê Iraqê Serok Trump got diviya Amerîka dest bi ser naftê de girtibe. Eger me dest bi ser neftê da girtiba Daeş peyda nedbû, çiku Daişê parê xwe ji wê neftê çêt kir. Ev ca tiviya me dest bi ser girtiba, renge dê me delîveka dî hebit. Spicer pitir pêde çû. Ez bawer dikim divê Amerîka kazancekî ji hebe ji ber pêgirtinê me û qurbaniyên medoyê. Peyvdarê bi rêveberiya nû ew raport red kirin ku maznekar bi destên dezgehên zanyariyên Amerîka cudahî digel serokî hene û iddia kir ku çi cudahî nebûn dema serokî li roja şembûyê seredana CIA kirî. Ez bawer nakim ev rast be. Eger tu guhê xwe bidî tomara dengê, tu ê heyecana li wî derê bibihîsî. Koşkaspî dibêje çi girjî di herêmên kêşa li serên deryaya başûra Çînê de nînin û Amerîka piştrasta ku berjewendiyên wê di herêma deryayiya nêfnetewayî de parastîne. Peyvdarê Koşkaspî negot ke eger hikûmeta wî bawerî heye bi wan herêmên deryayî ku Çîn lê xweyî derdikeve.